Tengezariya Kewê, Yaqûb Tilermenî. Kewê hilîna xwe li ser guliyê mêwê daniye. Serê wê di bin baskên wê de ye. Di xeweke giran de ye kew, mêw, xew. Çavên xwe vekirine kewê. Temaşe kiriye li derdûrê. Bêhneke neasayîbûnê kişandiye pişikên xwe. Lingekî xwe rakişandiye, baskekî xwe heta dawiyê vekiriye. Lingê din jî rakişandiye, baskê din jî vekiriye. Bi nikulên xwe perîkên xwe bi cih kiriye. Serê xwe ber bi pêş ve dirêj kiriye. Ling û baskên xwe rakişandiye, hemû gewdeyê xwe vesihandiye. Ji ser mêwê xwe bera erdê daye kewê. Mîna balafireke hesînî li kêleka avê daniye. Çend caran nikulê xwe li avê xistiye mîna hechhecikan silav daye rojê. Bi vexwarina avê re li valabûna zikê xwe hayl bûye. Dîsa ber bi jûrê ve bilind bûye, çûye, çûye, çûye. Kewê li biniya xwe nihêriye. Sê çar malên li dûrî hev dîtine. Li jêra xwe nihêriye bi dehan malên ku xwe spartine hev dîtine. Ji jûr ve temaşe kiriye, li malên nizm û avahiyên ber bi ezmên ve bilindbûyî seyr kiriye. Li ser bajarê mezin her du baskên westiyayî bêyî ku li hev bixe bê liv hiştiye. Dageriyaye ber bi kuçeyeke fireh û tijî mirov. Daketiye ber pencereya qatê yekem ê avahiyekê. Silavek daye hundirê odeyê. Mirovê li odeyê bi bi şîrîn silav lê vegerandiye û serê xwe dîsa çemandiye ber xwe. Bi pênûsê hin xetên reş li ser rûpeleke rêz kirine. Bi daxwaza pêwendiyê nikulê xwe li camê xistiye kewê. Mirovê li odeyê ji cihê xwe rabûye, ber bi pencereyê ve meşiyaye, rûpela ku xetên reş li ser nîşanî wê daye. Kewê bi qaqib xwe kêfxweşiya xwe araste kiriye. Mirovê li odeyê jî bi vekirina camê û bi dayîna hin hûrikên nên dostaniya xwe zexm kiriye. Kewê ji wê rojê û pê ve her xwe li ber heman pencereyê daniye. Her bi nikulê xwe daxwaza vekirina camê kiriye. Her bûye derdkêş û guhdarê mirovê ku çîroka xwe jê re vegotiye. Çavên min ne li ser van xakan e, çavên min li binê van xakan e. Çimku ez dixwazim li wê derê werim veşartin. Bi heyirîn li mirovê odeyê nihêriye, xwestiye jê re bibêje, Ez ê sibê ji te re nameyekê bînim. Di nozdehê meha çileyê de li derdora saet du û nîvan kew û hezkiriyê wê ji jor ve daketine ber pencereyê. Bala wê biriye ser cama vekirî hezkiriyê kewê. Bi hev re ketine odeyê xwe li ser maseyê danîne. Bala wê biriye ser rojnameya vekirî hezkiriyê kewê, dest bi xwendinê kiriye kewê. Belê. Belê, ez dikarim xwe di nava tengezariya giyanê kewekê de bibînim, lê ez dizanim ku li vî welatî mirov dest nadin kewan. Kew dikarin di navenda bajêr de jî, di nava girseyên mirovan de jî jiyana xwe bidomînin. Belê hebekî bi tirs lê ewqas jî bi azadiyane. Ji ber kêfxweşiya nivîsê li hundirê odeyê teqle dane xwe herdu kewan. Hemû alevên hundir li bin guhê hev û du xistine. Bi dengê sê berikan di pencereyê re firiyane derve. Dîtine ku li ser peyarêkê mirovek li ser dev ramedandiye. Şetek xwîna sor li bin serê wî herikiye. Her du lingên wî li ber hev in û di binê pêlavek wî de qelîştekek û saet jî 14:59 xulek.